Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geçmişten günümüze unutulmayan mısralar 84. Arapçadan Türkçe ve Kürtçe tercüme Abdülaziz Hatip. Eşabe sagira ve efnel kebir kerrul gadati ve merrul aşi. Sabah ve akşamın birbirini takip etmesi çocukları yaşlandırmakta ve yaşlıları ölüme sevk etmektedir. Dûv hevhatina sibeh û êv sibeh û êvaran zarokan îxtiyar dike û extiyara jî dakeşî bal mirinê va dike. Ve husnu zikrî fi dunya gîrasun tenalu thîmareha eydi sexaya. Dünyada güzel nam güzel nam bir tohumdur ki onun meyvelerini ancak cömertler elde edebilir. Di dinê de navek qenc tovik welû ye, fîkiyê wê bi tinê kesên comert dikarin veydine. Ma kullu ma fewqel besîteti kafîya we îza qena'te fe kullu şey'in kafîn. Kanaat etmezsen tüm yeryüzündeki şeyler gözünü doyurmaz. Fakat kanaat edersen herhangi bir şey sana kafidir. Heke tu ne qinyatkar bî, çiqa tiştên ser rûyê dinê ya ya te be çavê te têr nake. Lê heke tu qinyatkar bî, tiştek tenê jî besê te ye. Felem ara kel eyyami lil mer'i wa'iza ve la ke sarfid dehri lil mer'i hadiya. Geçen günler kadar kişi için güzel güzel öğütçü, zamanın değişmesi kadar yol gösterici görmedim. Min ji bo mirovî weke şîretkarkê ji rojên bihûrî çêtir, weke rêberkê ji guherîna zemanê qençtir nedîtiye. Ra'eytu nefse tekrehu ma ledeyha ve tatlubu kulle memnu'in aleyha. Görüyorum ki nefis sahip olduklarının değerini bilmez de sürekli olarak kendisine yasaklananı ister. Ez dinêrime ku nefsa mirovî qîmetê ya li destê xwe de nizane, her daîm ya li hatî lê hatî qedexekirin dixwaze. Era kulle însanîn yera eybe geyrihî ve ye'ma anil eybillezî huve fîhî. Görüyorum ki herkes başkasının kusurunu görüyor da kendi kusuruna karşı ise kör gibi davranıyor. Ez dinêrim ku her kes qusûra hevalê xwe dibîne û ku dibîne lê himber qusûra xwe bi xwe weke kûran tevdigere. La ya'rifu şewqe illa men yukabiduhu ve la sababete illa men yu'aniha. Özlemi ancak ayrı düşen bilir, aşkı da ancak çeken bilir. Hesretê incax incax kesê derdê wî kes derdê wê kişandî bizanbe, evîniyê jî incax kesê ew jiyayî nas bike. Damairul mer'i damairu qelbil mer'i tebdu biwechhihi ve yuxbiru unwanul kitabi bima fihi. Kişinin kişinin içindeki yüz ifadesinden anlaşılır. Tıpkı kitap isminin içeriğinden haber verdiği gibi. Tiştê di dilê mirovî de ji ji nîşanên rûyê wî tê fêhmê. Çawa navê kitêbê ji navûka wê peyam dide. Hezestuke la ennî zanentuke nasiya li we'din we la ennî eredtu teqadiya. Welakin ra'eytu seyfe fî halî fî halî sellihî ilel hezzi muhtacen ve in kâne mâdiya. Seni uyarmam vaadini unuttuğundan veya senden bir hak talep ettiğimden değildir. Fakat görüyorum ki kınından çekilmiş kılınç bile keskin olmasına rağmen sallanmaya ihtiyaç duyar. Hişyarkirina min a bo te ne ji ber bîrkirina te ya sozekê ye û ne ji ber dawa heqekê ye. Lê ez dibînim ku şûrê tûjê ji kolanê xwe derketî jî hewceyî hêjandinê ye. ومن لم تبلغه المعالی نفسه فغیر جدیر en yenalel maaliya. Kendi kendisini yüce makamlara ulaştırmayan kişinin o gibi dereceleri elde etmesi uygun değildir. Kesê ewî ewî bi xwe ewî bi xwe xwe negihandî derecên bilind, ne babetê anîna wa derecan derecên bi rûmet e. Îza tawa'te nefseke kunte abda li kulli deni'etin tud'a ileyha. Sen nefsine boyun eğersen çağrılacağın her aşağılık şeye köle olursun. Heke tu pey emrê nefsa xwe biçî, tu yê bibî kûlê her îşê pest û jêrîn ku bangî te bike balê va.